هبسروکا گشتی آدم پارتی طلای هاتم اوکلر دا دیار کرن گو کمیسیونا لمجلس هاتیا آوا کرن لسر مجارن سرکنا سکنه و گود دوی مافی هویه به لزگینی تک و روجاما مجلس هر وها شرط و مرجن آزادیا فیزیکی برز او جلان تاوله بین بجیهانین. Bu baskılara son verilmesidir. Hevseroka giştiya Dem Partiye Tulay Hatimoğları, tekildarî geşedanên dirojevê de axivî. Tulay Hatimoğları, anî ziman ku bangaştî û civaka demokratîk a rêber Abdullah Öcalan, di nava şerên li seranserî cîhanê de mîna meşaleyekî diçûrise û got, lewma divê em bêhtir xwedî li aştiyê derkevin. Dema em li geşedanên siyasî, civakî, aborî û gavên dîzaynkirina herêmê ya emperyalîstan dinêrin, wê demê giringiya vê bangê bêhtir dibînin. Tulay Hatimoğları destnîşan kir ku ji bo agirê li rojhiladanavîn û cîhanê belavî Tirkiye nebe, divê aştî çêbibe û hanî ziman. Nabe ku bibêjin li Tirkiye aştiya navxweyî, li Rojava şer û gefan li wir bixwine. Ev her du gotin hev nagirin. Divê Tirkiye bi Kurdên li Sûriyê, Iraq û Îranê re jî aştiyê bike. Heke Tirkiye bi rastî jî bixwaze korîdora ewlehiyê ava bike, wê demê divê ji bîr neke ku ev korîdor bi aştiyê dibe. Ewlehî bi şer, çek, gule, tank û topan nabe. Bi dayîna mafên gel dibe. Bi hemwelatiyan wekhev û demokrasiyê dibe. Tulay Hatimoğları rewşa li Sûriye jî wiha ve got. Avakirina Sûriyekî demokratîk jî bi dayîna mafê Kurdan, Elewiyan û Durziyan dibe. Divê Tirkiye jî vê biparêze. Lewma em gefên nûnerên hikûmetê yên dawî ku li Rojava dixwin qebûl nakin. Tişta divê li wir were kirin, ew e ku avakirina Sûriyekî hemû gel û bawerî di rêveberiyê de cihdîgirin û Sûriyekî demokratîk e. Qenciya herî mezin ku li Sûriyê bike ev e. Tulay Hatimoğları ragihand ku armanca banga rêber Apo, rizgariya gelê Kurd, Ereb, Tirk, Ermen û civakên Êzîdî, Elewî, Suryanî û her wekî dine û got, tevî gavên şênberiyên Öcalan û PKK jî iktidar û dewlet heta niha gavên şênber navêtine. Divê komisyon mutabeqeta civakî xurt bike û bi yasayekî taybet re yasayên entegrasyon û azadiyê bixe rojava meclisê. Yek ji mijara herî lezgîna komisyonê mafê hêviyê ye. Divê şert û mercên azadiyên Birêz Öcalan tavlê bên avakirin. Birêz Öcalan dixwaze ji bo serketina pêvajoyê li xwe rol bigire. Tirgirînge ku komisyon biçe îmraliyê û bi Öcalan re hevdîtinê bike. Divê komisyon bi cesaret be û rêveke.